İnsan vakti dünyayı, lisser fıtrat eti dünyayı. Di çarçovaya xebata baskên Rojhilatê de ya bi hevkariya Wezareta Çand û Geştyariya Tirkiyeyê, Parêzgeriya Diyarbekir û TRT tê amadekirin de panela bi navê sê stêrkên Rojhilat a bo danasîna Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî û Feqiyê Teyran hat lidarxistin. Di panelê de ji helbestên navdarên Kurd qesîde hatin xwendin. Serokê Lijneya lidarxistina panelên Zankoya Dicleyê, Profesör Hasan Tanrıverdi anîzmen ku dema Kurd rabirduya xwe baş bizanin, dê pêşaroja xwe jî baştir saz bikin. Ku ji ber wê nasîn û danasîna Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî û Feqiyê Teyran giring e. مقصد ما اوه که انوان هر سه سترک خواه که وی ببن رنما جمارا یعنی پیشام ما بدن نشاندانه به طایبتی ده ادبیات کردی دا وانا ریبر منه و سترک منه به ویا اموامرن بدن ناسینه یعنی چاندا ما جعلی بیرو باوری دا به جعلی کردواری دا به لباوان انسان هیا لباوان ذاتا هیا دویت ام هر دیا بگین هف روحنیا چه بن ملایی او تجلا یا تدایی یا ج احمد دل روایی دل جمن بر دل جمن Axavdvanên panelê amaje kirin ku bi nêrîn û helbestên xwe piştî nêzîkî 500 salan jî mirovên wisa bandora xwe li civakê dikin û hêjane li ser wan lêkolîn were kirin. Yek ji panelîstan akademîsyen Muhammed Şerîf Azarkan dibêje mayîndebûna sê stêrkan ji resenbûn û ji dilbûna wan e. والله ابراستي بيجم وقت تدي من لهون درجي من هالبست خوان دستي من و دلي من لرزي ايد مدى پر باندوري كريه هالبستي واني حقيقينه براستي بيجمان انينا هولي و بحقيقتي بباشيبوني tam جهب حس كرنه Dilimiz, edebiyatımız, yememiz, içmemiz. Serokê beşa Çand û Wêjeya Kurdî yê Zankoya Dicle Osman Aslanoğlu jî balkêşand giring e ku saziyên fermî xwedî li kesayetên wisa hêjayên Kurd derkevin û amaje kir ku divê xebatên wisa berdewam bin. Bi şeklekî Kurd ev berhem gihîştina me û bi şeklekî Kurd em jiyana wan û taybetiyên wan berheman zanin. Lê xêra em bêjin akademiya ku 10 salin dest pê kiriye li ser hemû berhemên em bêjin helbestvanên xwe û nirxên me yên em bêjin nêzî 1000 salîne êdî imkana xebata me heye û ev 10 salin bi şeklekî kûr û hûr mamosteyên me li ser dixebitin û aliyên wayên ku em bêjin nayên zanîn derdikevin holê. Xebata bi navê baskên Rojhilatê dê heta sihê Nîsanê bi pêşangeha wêneyan û pêşandana dokumentera bi navê hevdîtina du çeman bidome. Her wiha dê Wezîrê Çand û Geştyariyê yê Tirkiyeyê Mehmet Nûrî Ersoy jî tevlî bernameyê bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.